تماشاوان نێژال باژارê Mêrsînê dadgeha ceza ya asliyê ya çardan bi tometa sifkatîkirina piser û komar salek û 5 meh û 15 roj cezayê girtîgehê dane hevserokê berê HDP Selaheddîn Demirtaş ku ji xwe di zindanê de ye. Rûniştina dozê bi rêve çû Selaheddîn Demirtaş ji ber axaftinên xwe yên ku salên 2015 û 2016 kirine bi tometa sifkatiya li ser û komar hate darizandin. Demirtaş beşdarî rûniştina li dadgeha ceza ya esliyê li Mêrsînê nebû, lê parêzerên wî di rûniştinê de amade bûn. Dadgehê salek û 5 meh û 15 roj cezayê girtîgehê dane Demirtaş. Parêzerên Demirtaş diyar kirin ku ji ber daxwazên wan yên di rûniştina berê de wan nikarîbû parastina xwe amade bikin, daxwaza demeke zêde kirin. Dadger jî bi hinceta ku di rûniştina berê de dem dane wan, ev daxwaza parêzeran red kir. Li ser vê yekê parêzeran diyar kirin ku mafê darizandina adilane hatiye bin pêkirin, daxwaza red kirina dadger kirin. Ev daxwaz jî ji aliyê dadger ve hate red kirin. Dadgehê her wiha eşkere kir ku daxwaza Demirtaş ya ji bo beşdarbûna rûniştinê bi hinceta ewlehiyê nehatiye qebûl kirin.